به بنیا سالوگراتچلیا کوچبارکردنا نمر ملا مصطفی بارزانی رخصتنا هولێرێ و گوندەوارێ وێ بە بەشداریە بە هەزاران ji ئەندام و ئالیکirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya teredana mizarê nemiran lê devera Barzan kir. Em ê behsa jiyana Barzaniyê nemir bikin, em ê behsa kar û xebatê Barzaniyê nemir bikin, em ê behsa ramanê Barzaniyê nemir bikin. Bi dehên babetan hene û bi dehên roja divê ku em ser bipeyivin, xilas nabe û em nikarin heqê van nemiran bidnewan. Ji ber wê ez bes ser babetekî tenê bipeyivim. Li ser lûperekî tu pirtûka Barzaniyetê de ez ê bipeyivim. Ew rîpel ew e ramanê netewîl cem Barzaniyê nemir. Barzanî ne ku bîr û baweriyê wî de û ramanê wî de netewî bî. Barzaniyê nemir bi jiyana xwe, bi kar û xebatê xwe pirengekî praktîk, pirengekî emelî te'kîd dikir ev ramanê netewî. Barzanî rast e şoreş hemî pê dixistin li Kurdistana başûr lê çavê wî herdem li Kurdistana mezin bî, li her çar parçan bî. Herwiha endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya behsa rûl û xebata Mela Mustafayê Barzanî kirin. Bilê em bi navê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê seredanekî hêja ji bo nemirê mezin ê gelê Kurd ê ku bi xûna va pêşmergê me qehreman bi serkêşiya serokê mezin Mesûd Barzanî û ji berî wê nemirê mezin Mustafa Barzanî bi wa xûna hane dîroka gelê Kurd hate nivîsandin. Eva tiştekî ku îro em pê serbilind dibin, gelê Kurd pê tê nas dikirin, Mustafa Barzanî nasnama gelê Kurd bû. Baş tê bîra min di salê heftê de Lubnanê me xwedar naskirin, wek Kurd nedat naskirin, ku me digo Barzanî Kurd hat naskirin. Îro hêzên navdewletî mîvanê vê rêbazê ne, mîvanê Mesûd Barzanî ne, mîvanê gelê Kurdin. Kurd îro yani ji mareke gelekî dijwar e li pêş alemê çareserîk ji bo vê pirsa hane tê kirin. Hîro hatine ser tirbê nemiran îro rojek dîrokî ye. Roja kuşkirina Barzaniyê nemir e. Em hatine vir Barzan warê şêra û lehengan. Bi rastî ev tîna bîra me xebat û têkoşîna gelê Kurd yê bi sed sala dirêj kirî. Encamê wê jî hîro ev şoreşa Êlûnê ye a yazdeyê Êlûlê 1961. Tîna bîra me netewa Kurd got hîro Barzaniyê nemir biye bavik ji netewa Kurd ra yekemîn yana bavik e. Ji bo wê jî şiyar bû gelê Kurd li ser piya ev dêle ku em bêjin yani em bejnê xwe ji wê re ditewînin و ji dirêsê nemir ra jî ji ber ku dîroka Kurdî nivîsandin. Belê ême wek şanda Partî Demokratî Kurdistan serkirdeyetiya hizb û kewadir û cemawerê Partî Demokratî Kurdistan rojek wek îro yekê adarê hatine mezarê nemira da ku carek din em bêjin Barzanî nemirî, Barzanî her zindiye û em wek partî wek em ê her kar kin nav Rojavayê Kurdistan da ku karwanên xebatê li ser rêbaza Barzanî her mezin bibin û xort bibin paşaroj a xendeka Kurdayetiyê a rêbaza Kurdayetiyê rêbaza Barzaniyê nemir e. Barzanî nemirî çinkî bi milyona Kurd li ser rêbazê xebatê berdewam dikin. Nûnerê Serok Barzanî li ser mizarê nemiran Şêx Xelat Barzanî xêrhatina seredevanên mizarê nemiran kir û keyfxweşiya xwe daxuya kirin. Avroka em dibînin hezara kes li her çar parçê Kurdistanê bu derbirîna soz û peymana û piştgiriya rêbaza Barzanî û Cenabê Serok Mesûd Barzanî evro serdana Barzan mezarên emirayê kirê cê destxweşiya ku evro dibînin peyama Rojhilatê Kurdistanê li layan kesekê ku mavê çendîn roja prêpêwand keş û hewayekê sar da ku tahir geştiya mezarên emira peyama Efrînê ku layan çend gencêt
خوبخش یتکو ماوی چند روزا داد باران داو کشو هوای که ساره بو ماوی چند روزا ریپیوان گشنه مزار نمران لیره هم دلت خود که اینه ایک بینه یک دیدو بو چون بینه پشتوان جناب سروک او آواتت کو بارزانی نمر بجاوازی با همه ادیانه که با هر چهار پارچه کردستان تکوشی او امانت که دسته که امین دا که اویش پیشبرگه و جناب سروک مسعود بارزانی نه انشالله سایه سره سیاست حکیمانه جناب سروک بارزانی روجت خوش آسوید گشت بو ملت ماهی ندی 40 سال سرکوچا داوی نمر ملا مصطفی بارزانی درباس بو کودیه که آدارا سال 1979 ده نمر ملا مصطفی بارزانی لولات امریکای کوچا خویا داوی کر هر سال یکی آداره گلی کرد شهر چار پارچه این کردستانه سردان آمزار نمران دکن و سوزا خواه نو دکن